Weke hûn jî dizanin li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê rewşa şer didome. Her wiha bi sedhezaran Kurdên sivîl ên ku bûne mexdûrên vê şerê hene. Sivîl koç dikin cihên ku bandora şer lê kêm e. Şopînerên me dipirsin, em dixwazin pereyan bişînin saziyên ku alîkariya sivîlên Rojava dikin. Gelo ev sûc e? Tirkiye hin sazî û weqfên ku alîkariya sivîlan dikin wek îllegal dibîne û li dijî kesên ku alîkariya van weqfa dikin doz vedike. Li gorî Dadgeha Bilind ji bo ku ceza were birîn vî şertê dixwaze. Divê bi zanebûn û bi dildarî bê alîkarî ji bo rêxistina ku bi armanca sûcê hatiye avakirin. Ger ev sazî ji bo alîkariya sivîlan tevbigerin, ger hûn pereyan bişînin hûn sûc nakin. Li gor nêrîna min kesî ku alîkariya van sazî û weqfan bike da ku armanca wî alîkarî bigihîje sivîlan, heger ev were darizandin jî dê li gor biryarên Dadgeha Destûra Bingehîn û Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê wê berahat bike. Fikrên we derbarê vê de çi ne? Gelo divê mirov pereyan bi van sazî û weqfan re bişîne yan na? Di şirovan de binivîsin. Ji bo ku vîdeo bigihîje zêdetir kesan, vîdeoyê herî hêndik ji hevalekî xwe re bişîne û li ser hesabê xwe parve bike û retweet bike.